Piştî beşdariya şandekê ji opozisyona Sûriyê dixwe nîşandaneke nûneratiya Ewropa ya Enekesê ji bo piştevaniya opozisyona Sûriyê di Jinêfê de her du alî Anko, Enekesê û Desteya Bilind bi hev re civiyan. Doh çarşemê 29 mijdarê şandeka nûneratiya Ewropa ya Encumana Niştimaniya Kurdil Sûriyê Enekesê bi serokatiya Abdulkerîm Hacî bi serokê Desteya Bilind ya danûstandinên Sûriyê Nasr el Herîrî re civiyan. Serokê nûneratiya Ewropa ji Herîrî re got em hatine nerîna revenda Kurdî li Ewropayê ji we re veguhêzin ji ber ku hûn niha dengê hemî pêk hateyên Sûriyê ne. Ji aliyê xwe ve Nasr el Herîrî got em nerîna we tekez dikin û em ji ber vê armancê li vir in. Do jî nûneratiya Ewropa ya Encumena Niştimaniya Kurdil Sûriyê xwe nîşandanekî li pêşiya avahiya ku tê de gera heştan ya danûstandinên Jinêfê li dar xist. Got tê de daxwaz ji serpereştiyarên danûstandina kirin ku mafên gelê Kurd û hemû pêkhateyên li Sûriyê dê Destûra Sûriyê ya pêşerojê de bicespînin. Di xwenîşandana Enekesê de şanda wê ya li Jinêfê jî bi serokatiya Brahîm Biro beşdar bû.